Mehmet Eşîn Doğru Haber, Teblîgvanê Îslamê Gazeyê. Li hemberî bedenên pitik û jinên Gazeyê yên ji ber bombeyan ji hev perçe bûne, feryad û qêrîna xelkê ya ji birçîbûnê, hemû cîhan û însaniyet bêyî ku gavên ber bi çav bavêje, tenê li vê wehşet û hovîtiyê temaşe dike. Gelo ev dezgeha siyonîst sîstemek çawa ye ku tu kes û welat nikare li hember têkeve nav tevger û hereketan? Hemû cîhan kiriye bin hukimraniya xwe û hemû dinyayê wek pûş bike. Gelo ev rewş tirseke, xemsarî yan jî bêçaretî ye? Ne ereb, ne misliman, ne xiristiyan, ne hîndû, ne yahûdî, ne jî mensûbên bawerî û îdeolojiyên din. Ji bo ku ev zilm biqede tu kes gavan navêjin û nikare gavekê bavêjin. Tiştê ku em di dinya madî de dibînin ev ê. Baş e gelo di pencereya îlahî û hîkmetê de ev rewş çawa tê dîtin? Em vê yekê nizanin û nikarin safî û çareser bikin. Bêşik û bêguman dema di pencereya hîkmetê de nêrîn bê kirin îza û beyana vê yekê heye. Wê demê Xwedayê te ji melaîketan re got, Bi rastî ez ê li ser erdê xalîfeyekî ku yek têkeve şûna yekî din bixuliqînim. Melaîketan got, Ma tu yê mehlûqên ku li erdê fesadiyê bike û xwînê birijîne bixuliqînî? Xwedê got, Bi rastî a ku hûn pê nizanin ez dizanim. Beqere, 30. Bêşik û bêguman Xwedê Teala herî baş dizane. Dema wehşet bi çavên madî tê temaşekirin li hember berxwedan û sebra Xezeyê hejmara kesên dibin misliman zêde dibin. Piştî tofana Aqsayê li seranserê Ewropayê hejmara kesên bûnin misliman 400% zêde bûne. Li Ewropayê bi wasatê her sal 100,000 kes dibin misliman. Ji van kesên dibin misliman 5000 li Îngiltereyê, 1200 kes ji Londrayê, 4000 li Almanyayê, 6000 li Fransayê ne. Yên din li welatên din ên Ewropayê ne. Lê Rûsya cuda ye. Li Rûsyayê 98 millet hene û 35 milyon mislimanan di hundirê xwe de dihebîne û herî zêde misliman li vê derê ne. 20% mislimanên Emrîkayê nebûnin misliman, ji vanan ji sisiyan du du siyahî ne, ji çaran yek spî ne. Yên din bi eslê xwe latînî û yên din in. Kesên dibin misliman 77% ji dînê xiristiyantiyê tên dibin misliman. Digel medya Îslamê wek terorê dide nîşandan jî, du sal berê di meha Remezanê de li Emrîkayê 25,000 kes bûn misliman. Eleqeya kesên navdar û rewşenbîran li Îslamê zêdetir e. Hejmara ciwan, dewlemend û zengînên ku li Ewropayê dijîn û ji sebra xelkê Gazeyê tesîdar dibin 400% e. Li gor lêkolînên Navenda Îstatîstîkan a Emrîkayê, di 25 salan de nifûsa Almanya, Fransa û Îngiltereyê 17% 18 pêk bê. Di sed salan de ji wê nifûsa Yunanistan, Fransa û Îsveçê wê bi piranî bibin misliman. Digel hemû astengkirin, dijmintî, mağlubiyeta madî ya mislimanan, cazîbeya Îslamê zêde dibe. Ji ber vê yekê dijmin li Gazeyê di nav xof û tirsê de ev qas wehşetê dike. Muheqeq kafir nexwazin jî wê Xwedê nûra xwe temam bike. Sûreya Saf.